xwe dikim ez çi dikim wî ji vir bibe ez niha halo nika ku xwe min xwe konsentrên bikim. Tam niha min jî hemû rijal vada. Neysa tamam bêne ser min hewdê. Ji min re derdixî. Tu îşa ji min re derdixî. Navê xwe li min dikî. Na na. Dibêje bime vegan. Têr ha goşt bixwe. Nika bêj dibêje bime vegan. Têr ha dixwe. Nawo belkî şorta me dî têr ha sicûq ji xwe re çêkirin. Nika dibêje ya dêzê bime vegan. Ka vê va rast e tê vê vegan. Yanî vegan yanî ez goşt na ez goşt nema dixwim. Na tenê goşt. Naxwe. Hemû tiştê tîr e min vo naxwê. Ê ka got xwe bigirî heya ez ê ez ê hezara euroyî dime te. Got Kam xwe lo bigirî. kamê bakna wê keçikê. Ku keçikê? Militant veganerin. O yeke teredînî ya. Yeke teredînî ew jî nizanî a çi ji xwe bikê. Xwedê helal kiriye ji me re yadê. Goşt. Tî çi bêjî? Ma ez ê çi bêjim? Wela ez gora serê wê neçûm. Henî ew wilo difikirê û fikrê wê ya ema em bêjin Xwedê Teala goşt ji me re helal kiriye. Em dixwin temam divê miho zerarê nedê heywana. Divê miho bi wilo bi şiklekî xweşik herê wa. Miho ne wilo bi çîkî bigurênê. Nehêlê ku wilo bi çekî ezab bikişênin. Got miho wilo bikê helal e. Yanî gefûla min wilo dibêjî ez wilo dibêjim. Înanca min wilo ye. Termê wê xwin. Tê rokê wî jî xwê wela. Neyse heydê. Roj baş, herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Em ê ji we re îro parsûyê gişandî çêkin. Umut bê xeber hoz nema goşt xwim. Em ê xwin xem nîne. Min ji dêla te jî xwin. Wir machen heute. Wir machen gefüllte. Rippen. Rippen. Lammrippen. Lammrippen. Gefüllte Lammrippen. Hawin bînin ev parsû kîm heye kaburga dolma em ê îro çêbiye Auf ma Türkisch kaburga dolma. Genau. Ev na ê parsûkî berxika halo erê mezin xuya dike me biçûçika ev dikanê ji min re halo vekir Hier füllen wir dann mit Reis. Genau em ê navayê birinc dagirin û em ê de dirûn ha halo bînin ev rexê berx xweş e bi rastî wilo weke çerm e ama ne çerm e wilo goşt e hewn dibînin. Halo navayê jî ji min re vekiriye. Xweşik. Min ho karê bi xwe jî vekê. Ta bela xwe jê veka. Ez tiştê birinca xwe jî bêjim. Me wî jê min hene. Pîvazeke min heye. Û ev jî navê va çi bûn kaşkapê min hene. Weka wilo weka hûn karin çişka jî behîvtirka jî bixinê de. Em em ev îroyê min hebûn li malê. Biharat gelekî di vê birincê de önemlî ne. Ev na yenî dunya ya, qere bîber û bîbera sohr û ya gir yê netûjin û ya en muhîm ni'ne. Ez ê ni'neyê jî Und ximê für de. unsere deutschen Zuschauer? Ach so, genau, für unsere Reis, meine Zutaten, also Rosinen. Rosinen. Cashewkerne. Keşkin Cashewkerne. Çi? Keşkinkerne und eine rote Zwiebel. Und Basmati Und haben Reis. wir also Reis. Unsere Gewürze. Gewürze, ez piçekî heyecanî bûm. Also Pfeffer, Schwarzpfeffer, Paprikapulver, Minze getrocknet, Chiliflocken, Piment. Genau. Ähnlich. Û aso taw derziyê me jî hene viye nên nexeya. Taw derziyê me jî azo ya baş go tayê we stûr bê piçekî bila ne zirar bê û derziya we jî ya ev şûjin e weke şûjinê ya ya mezin e. Tamam û ha ev in malzemê me û tabî xwê û rûn û ew jî yên ha pişt re keviyê. Ez ên ha wilo wilo ji we re vî parsûyî wilo dagirim go ha ev hestû ha halo ji xwe re ji goşt derkevin. Bînê Okay. ono he? Ha halo ha halo na naxeya ev hestû ha halo ji xwe re wilo zê kir go ke li qûm çêbibî. Deswegen bleibt dran Genau. bis zum Ende des Ji wilo heta Videos. bi solê li me meyzênin xêra xwe. Liked und teilt das Video. Û ez dixwazim tiştekî bêjim pêjna xwarina dayika min nayê û Mezopotamya hûn çi dikin îşallah bi silam hûn bi silametî bin pêjna we nayê bi Xwedê me bêriya we kiriya û Mezopotamya jî di Instagramê de carkê ji min riyaz kiribû bi Xwedê qisûra min nemeyzêne wellehî zivala nabim te gotiwe em bi hevdû re biştexilin îşallah va roja zêl te gerim û deka vê ca em dest xwarina xwe kin. Pîvaza xwe min yek wilo hûr hûr kir û yekê ha halo terîşa ez ê hûr kim. Da di nav de wilo gelekî nehelhê ha halo. Û pîvaza spî jî çêdibê tabî ema eva sohr wilo rengê wê jî xweşik dikê min xwest ku eva sohr bê. Die war sehr sorbun. So haben wir jetzt unsere Zwiebel gebraten mit Rapsöl. Schön glasig angebraten. So. Wir haben hier noch zwei Sachen vergessen und zwar eine Zimtstange braucht ihr auch und Ingwerpulver. Va malzemeyê xwe bixîn. Ev jî divê piçikî mit gebraten werden bikin. Divê ev jî piçikî wilo pîvaza re biqelhin. Mewîj yê ku hij mewîja wanekê karin nexinê ema benca di vê birincê de gelekî meqbûl in, xweş in. Ji ber lo aso me min ji bîr kiribû ew nakê navê çi ya darçîn e, darikekî darçînê ji vê ximê de wilo tama şîranî dikeve birincê de xweş e û ez ê biharatê xwe jî niha ximê ema piçikî bila biqelhin nûka û birinca we divê ne rijî bê, ez naxwazim rijî bê. Goşt jî biyax e ema xem nîne divê dîsa jî birinca we jî ne rijî bê. Biharatê xwe vêce. Nekene. Çû ez dibê birincê min tev û safokê deyne ser vir çû berda vê dê. Te got berda wir. Naynim got tev û safokê deyne wir. Neyse min şişt ya ev birincê Mehmûd bi rastî gelekî mey li ba wî maşallah çende ya. Neyse serê min tevlî hev kir. Dixwe wilo dikî. Erê zehf ez dixwe wilo dikim. Min got birincê min tev û safokê min şişt ji ber got hab ich gewaschen Reis. Und jetzt kommt rein. Min birinc nepîve ema tabî wilo li gora li gorê hûn zanin ew wilo maşallah mezin e nava wî ancax xewgê de neçiyê de jî min navêjin em ê ji xwe dîsa kelekê dinê de û ev birinc muss nicht ganz kochen, halb kochen divê bibê ja kochen nur halb und die halb die Rest da muss mit also Lamm zusammen. Min vêca ava xwe berdimî, rengê birinca me tînî qehweyî çêbû çêbû. Ha av bes e. Wek em gotî em ê nîvkelî hêlin vê birinca xwe. Ha me Den got. Reis geht nicht ganz kochen, ganz wichtig. Temam. Ha av av vê avê biçikênê bes e. Em ê îda daqena di goştê me de ya dî bikelê. Wez ê niha kêm bikim û bila bikelê. Ha zê kêm bikim. Temam. Heta xwe biçikênê ava xwe. Temam. Birinca me çêbû. Birinceke wilo çêbû. Ev birinc yek û yek e. Vî birincî bikirin. Mehmûd min ji dikana ereba kiriye. Ez nizanim wallah bi erebî tişt miştin yas dikin ez fêhm nakim bi erebî. Rastî jî ev birinc yek û yek e gelekî hewnê niha bînin. Hêda? Mey zanê mey nîvkelî bûn li bayê dibînin. Maşallah ji Xwedê re çiqa wilo rengê jî va malzema gelekî xweş çêbû. Hê dest tev dim jî ji we re mey li bo li bo ye. Bîn. Boah, wenn die das riechen Super çêbû bêhnayê jî mey bêhneha vê darçînê jî ketiye de vê cezê Zimtstange könnt ihr rausnehmen. Tamam. Ha zê derxim û vê cej ber ku ew yenî dunya ew jî de û yenî dunya heft biharat nav hev de na çikî şîranî jî di nav wê yenî dunya de ji ber wilo wilo temayê jî wilo çikî şîranî dikeviyê de xweş çê dibê. Tamam vê ce dekam dagirin. Wek em gotî birinca me nîvkelî ye. Zo Umut. Ez ê niha vê ce dagirim. Ha halo. Bismillah. Sîlkin. Tamam. Tamam. Deka vê ca wek em gotî hafta û derziya zo Nadel û taç bû. Faden. Faden Faden û und eine Nadel. Nadel. Zo û ez ê niha vê ce dirûm. Ha wek em gotî me çiqa xweşik wilo dagirt. Zo. Bînê bi rastî birincayê gelekî muhîm e. Deka vê ce ya Allah zo. Ha halo. Zên ha hemûyî halo dirûm û îda em ê di sonê de hevdû bînin. Tamam. Okey. Ha xilas hûn bînin çi xweşik dirût. Vêga em hot dirûê. Ev beden ha halo di ber va hestwara û wilo hatim. Min rêzeke xweş dayê de. Û ha vêca em ê vêca niha çikin. Ev hemeyê ku min ji dorayê dane hev girar ha halo piçikî dorayê vebû. Ez ê jê kim halo. Tamam. Deka vêca zanê me çikin vêca. Em ê niha piçekî biratin kin. Û em ê avê berdinê û avê jina firnê. Hinek dikelênin jî aslında pêşî min got zê kelênim. Dûv re min got ne ew zê xima firnê de. Eynî ye çunku di firnê de hê xweştir çêdibê. Temam. De ka vê ce werin em herne ser ocaxa. Temam mey min hinek rûn, hinek rûn, Butter û bisschen Rapsöl. Hindikî ji ber ku yaxliye zaten şikana goştê me. Tamam em ê vêca niha beroşa me leider ich hab so ne Wir haben leider nur kleine Töpfe. Große mecbûr em ê xine vê û ha halo evê ên kommen raus ku me xiste Die firnê. Silikongriffe machen wir ab und dann kommt der einfach in den Ofen. Genau. Me destka ji wa kir û demê xine firnê de. Me firna xwe ser 250 sincirandiye û hamên ha vêca pêşî goştê xwe wilo qelênin çekî da wilo avayê tê de mihorlemîş bê pêşî. Ez ê halo qeto qeto ez ê pêşî qelênim dorawî nakê ha halo heta ew ev rex çê bê me vî rexî çêkin mecbûr beroşa me piçûçika me wilo kin. Xwedê min çar pênc beroşa de cerba çê nabê. Mecbûr em ê niha di vê de mecbûr me got me halo çi. Tamam. Ha halo. Ev rexê jî sohbet çekî. Ez ê vêca niha xime ez ê mecbûr xime tepsînê me got me di vir de ximê Xwedê piçûçika çê nabê ez ê di ez ê di legenê de ximê de. So hinek ava bacana. Ama mey me tişka xwe baş e wela min xweşik cihê wê teng bû ema min çi xweşik bi rastî qela her du rexê wê piçikî. Ha halo piçik ava bacana xwê also Salz û Pfeffer û Chiliflocken ew jî ha halo wê kevna û îda av û em ê ava xwe jî berdina havê. So. Me qerebîber û xwê jî piçikî lo li goştê xwe kir. Tamam so jetzt kommt die Soße. Tamam. Boah, das wird so lecker. Ka vêca. 2 Stunden kommt das jetzt in den Ofen. Ev halo. Ve hîç hewa neçêkerî. 2 saeta divê firnê de bê, 2 saeta jî vê meyzênim. Ka bê me tabii çê dibê berxayê ji ber got. Goştê berxik zû çê dibê firnê de. Ha halo. Dibî jî. So, und da kommt jetzt im 200 Grad für 2 gute Stunden in Backofen. So, wallahi ez ê ji pêl we ve hê min nevekiriye ama tam ev 2 saet û 5 deqeye tê de ye yani 2 saet. Ez meyzênim inşallah û bê me çê bûye. Ez to ev qeteke tê germa. Wow. Deka hê de vêca. Hûn dibînin çi xweşik çêbûye. Meys. Hê de deqekekê. Ma em negotibûwa ez ê kir got so talê min gotibûwa ez ê niha kir got ev derkevin mey. Ê niha derkevin got got dihelisin derdikevin yanî. Hûn dibînin çi xweşik çêbûye. Helisiya. Deqekekê ka vêca me çilo em ê niha aso birinca me heye ji xwe ev birinca me hebû ez ê valak me vid ka bigire ez dora xwe pêşî bidime hevdû pêşî ez ê birinca xwe valak. Me birinca xwe peşikek avî dî berdayî û me keleke dîdayî hewî bînî çi birinc çêbû. Vê birinca Mehmûd mutlaqa bikirin çêkin nev bêhê jî evê dî wilo piçekî oxim jê tê. Hemî halo belakin laqena em goştê xwe li ser deynin. Ha halo. Tamam. Kamê cemê va çilo deynin hêda vê arê me bikê umot. Halo. Heta vê zozê jî nerjênin. Ez ê xime zerkê de û bime ber xwarinê yê ji xwe re nanê xwe tê de kê karê bixwê. Tevî serke. He? Vê? Ya. Na na. Ka vê ca ha wê wê deyne cihê cihê deyne ser tepkê min. Ha deyne wir. Tamam ez niha vê deyme vir. Ji ber ku ez dixwazim vekim. Aso, ka hê de divê deqekê ez kêrê bênim. Ez ê vêca qemera vekim. Ji xwe ez ê pêşî min lepik kirine destê xwe de. Ber ku ez dixwazim şanî we dim bê me mey. Min gotibû we ez ê kir ku ev hestû heme halo mey jê derkevin. Ihr könnt daraus jetzt Pult Û Lamm machen. tayê min jî hev taya mey. Dest ne fadin. Fadin, fadin, fadin. Faden. Min ha nava wê jî şanî we dim bê ma çilo keliya. Ma nem gotibû ez ê kir ku ev hestû hemû jê derkevin. Tam wek em gotî min du saeta di firnê de hişt. Ez êdî dernaxim daqena ma wa bibine xênî jî. Hêda deqekekî meys. Wow. Minê birinca navayê jî çi xweş çêbûye. Helisiye bi xwedê goşt. Germa ama. Ka ez bixime devê te de. Ay bixwe. Ez ê şi umut re niha hinekê jêkim. Bi rastî hûn jî denemîş kin ji ber ku miho hero tiştê halo çê nakê. Ya miho hero çê nakê ama wilo ara sira cana serê miho lêxê miho çêkê bi rastî değişik e wilo xweş e. Û ha halo di navayê de bi wê buharê Macht das auf jeden Fall nach. Gelekî xweş çê dibê. Hûn jî çêkin biceribênin. Wek em gotî vêga çi hûn karin ser êgir jî nexine firnê de jî. Saetek û nîvê li ku hûn bikelênin jî dîsa halo çê dibê. Em em xwest îro ez bixime firnê de. Qemirî îro di firnê de xweş çêbû. Û ez dixwazim silavna jî bişênim. Umut yekî ji min re yas kiribû di Instagramê de. Aus Bad Salzuflen. Ciwan ez gelek silava li te dikim, çavkê te maç dikim. Ciwan ji Bad Salzuflen gelek gelek spas ji her çar terefê Elmanya hûn li me dimeyzênin. Saeta we xweş li welêt jî hûn li me dimeyzênin û va tarîfê min çêkin. Bi xwedê ez tiştê zor şanî we nadim. Daîm ho va çê nake weke min gotî. Carekê hûn jî çêkin biceribênin û heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin. Zên ha vêce şîva me rûkim û hayde bay bay.